مرحبا جوارم خوشگو برایندلال سال 1984 da Kenan Evren melay serhedê sürgûn dikir û ji Rojavayê Tirkiyeyê wan xortêmeyên jî İmam Xetîbê mezûn dibin wan dişandin. Herhalde armanca wan hinekî tiştê siyasî bû tabii armanca Kenan Evren zehmeta Xwedê lê bi gora wî cehennem be. Em pêncew nê hev mela jî ez bawerim 4 ya jî 14 Nîsana 84 da cî me guhertin min û hevalekî ji me hedabûn bayê gurtê ez li wê derê jî xasî salekî mam paşê ji wir ji min dan gundekî dinê ew gundê têze çû min sê çar rojê min qediya ye camêrekê ez teklîf kirim birim mala xwe ez teklîf kirim birim mala xwe em ava rûniştin ji min gotim xêr hatî got rûnê ez ê destmêj bigirim ew ê derî vekir derkeve qîza wî jî derî vekir ket hundir qîzîk ser bîstara ye emrê wê got qîza min tu li mela ra xizmetê bike heta ez tê me got qîzik jî hat gotim xêr hatî tam wê esnayê da ez li ber maseyê rûniştî bûm teyîba mêrik li wir bûn ew qasetê teyîbê li wê derê dirêjkir min jî hewaş xwe li wan dinêrî xêskê gotim xêr hatî destê min ser qaseta ez fetînî min got xwedî ji te razî be xwişka min got tu qisûrî nenêrî got bavê min pir yobaz Tirkiye yanî mane pir paşverû pir şûnla maye got bavê min pir yobaz e got tu qisûra bavê min nenêrî bavê min rekî pir paşverû ye min got çima xwişka min got xwedî ji te razî tu nabînî got divê esrahan da heye got bavê min godarî Murat Çobanoğlu Aşık Reyhanî û Ali Ekber Çiçek û Nizam kê dike got ava paşverûtînê çi ye min got xwişka min xê dezek xwe wî wisa ye Nizam çi ji bê me tirsim jî yanî min digot qey tu jî wan qaseta godarî dikî min got qeran ji min re ji wer dibêje min got na got tu çi godarî dikî min got ez qasetî nû derdikevin ez wan godarî dikim wan ciwan got mesela kî min got mesela Emrah Ceylan teze qasetê wan qasetê yekem derketin ez godariyê wan dikim got başî gelek baş e min got ya Rebî şikir ez ji yobastiyê xelas bûm got tu muzîka biyanî jî yabancî muzîk got tu godarî dikî min got erê ez godarî dikim got kîjan perçe pir xweşî te tî ez fikirîm wê çaxê wele baş naybîram belkî ez şaş jî bêjim min got ew perça Ajda Pekkanê wî dans mîvî fransîskî dibêje herhalde eger şaş bêjim qisûrî nenêrim wê çaxê were daxilê min got min dî got ez qurbana îmamê wan bûm got belkî bi xêr te ew gundê me yobaz ji yobastiyê xelas bi min got înşallah mêrik hat ez jî ji keskê xelas bûm hûn jî ji min xelas bûn xatirê we